Wezîrê Derve yê Tirkiyê Hakan Fidan dibêje hikûmeta Sûriyê şaşî kir dema ku ji bo diyalogê merc danî pêşiya Enqerê. Tê bîra we. Wê demê Serokê Sûriyê û berpirsên bilind yên Sûriyê gotibûn heta ku hikûmeta Tirkiyê hêzên xwe ji Sûriyê venekişîne ew ne amade ne li gel Tirkiyê dest bi diyalogê bikin. Hakan Fîdan eşkere kir ku deriyê wan ji bo diyaloga bi Şamê re vekiriye, lê hikûmeta Sûriyê hîn ji wê diyalogê re ne amade ye ku bi Tirkiyê re bicive. Wezîrê Derve yê Tirkiyê diyar kir ku di vê mehê de wê Serokê Rûsya Vladimir Putin serdana Enqerê bike û got hêviya wî ew e ku Putin pirsa tunekirina YPG û pkk li Sûriyê cidî bigire. Hakan Fîdan got armanca wan ya sereke di şer û hemû danûstandinan de rakirina tehdîda pkk ye li ser rojhilat û rojavayê Çemê Fûrat, lê Rûsya weke wan nafikire dibêje. Ji ber wê yekê jî divê diyaloga wan bi Rûsan re li ser vê pirsa tunekirina YPG û pkk berdewam bike. Ji Heql Omer yanî doh êvarê hema bêjin li ser îro çekdarên girêdayî Îranê Heql Omer cihekî gelekî dewlemend e bi petrolê girêdayî Dêrezorê ye. Ji wê derê bi dronekê êrişî Akademiya Rahênanê kirine. Ew Akademiya Rahênanê ya Hêzên Sûriya Demokratîk HSD'ê ye. Di wê êrişê de şeş şervanên wan jiyana xwe ji dest dane. Li gorî daxuyaniya HSD'ê ew dron ji navçeyên di bin kontrola hêzên hikûmeta Sûriyê de derketiye û di dema guncaw de HSD'ê dibêje ew ê bersiva wan çekdaran bidin. Di derbarê heman êrişê de jêdereke taybet ji Rûdawê re got, 14 şervana jî di wê êrişê de 14 şervan birîndar bûne. Li Kampa Hol ku metirsîdartirîn, xetertirîn kamp e li dinyayê ku gelek kesên DAIŞ'î tê de ne, kujer tê de ne, qatil tê de ne, çi jin çi jî mêr li wê kampê ne û kamp girêdayî Hesekê li wê derê du çekdarên DAIŞ'ê hatine girtin. Di operasyonên heft rojên derbasbûyî de li wê kampê 37 Çekdarên DAIŞ'ê ji aliyê şervanan ve hatine girtin. Her wiha di beşê muhacîratan de jî du tunelên mezin ên girêdayî du odeyên jêrzemîn jî hatine dîtin. Ev jî dîmenekî operasyona li dijî wê kampa holê ye ku girtiyên DAIŞ'ê tê de ne.